Serku seher spêde hewa baş bît. Li dev min bi xwe xweştirîn vexwarina min çay e. Anku baştirîn û xweştirîn vexwarina min çay e. We berî ez bême vêrê jî gilasek û peyalek jî vexwarîne. Anku li parêzgeha Duhokê pitiriya xelkê parêzgeha Duhokê heşt çayê dikin. Anku çavexor in cara em badînî dibêjîn çavexor in. Gelek hez çayê dikin vê ca bi taybetî jî ew çaya reş û şirîn. Em bizanîn li çeyxanan çend ça dihête vexwarin, xelk hez çi core çayê diket. Digel min de Kak Metîn Doskî xudanê çeyxana şehîdan. Kak Metîn, ez wê pisyarê carê ewlîka ji te bikim, tu çavexor î, tu hez çayê dikey? Xwedê bo taban ewê şûlê çayê bike divê çavexor be da hemî gava tamayê bizanin kanê ya xweş e nexweş e. Beyb te neferê xwe da bizan ka çawa ye. Em giştî behs keyn. Xelk çend heş çayê diket yanî bo nimûne rojane çend xelk seredana hewe dikin bo vexwarina çayê bi taybet. Xwedê ez çi bêjime te yanî îzdîhameke mezin e wekî yekê dibêjin hînê dibînin çawa ye û xelkê Duhokê bi ameten gele gele heş çayê diket û rêjeka baş ya çayê rojane em yanî tê tên bo xelkê û tên xizmeta wan dikeyn. Xelk pitir heş kîj çayê diket ya çawa ve? Xwedê hindîke cihêl in bahra pitir heş ça zer dikin. Bes dan emir dibêjin ya reş û şirîn. Hêj dayê ser sîstemê eger bêjin nextê qorikê xwe dikire nav pelara û nav aqarî digot ça reş û şirîn bûme têkin a wisa. Baş e, vin di mohîka xelk piçekê fêr bûye ça bê şekir vedixwit. Ew çend mişe bûye li Duhokê? Ew jî teqrîben rêjeka eger bêjin Nav cihêle de ya mişebîr elim tîn çabê şekirê vexwin. Ev xwe ça dirist çabê şekir e. Yanî da tu tama tovî jê bizanî. Bes hindeke xelkê heye hez ça şirîn dikin ya kêm şekir. Bes cihêl axle wan dibêjin ça bê şekir an jî kêm şekir wisa bi me têkin. Ev çend sekey li çeyxanê çawa ça tête çêkirin? Xelk çend heş. Xelk pitir çayê bi peyala ve dixwit yan jî bi gilasa ve dixwit? Spêdehiya paraptir gilas in bes wekî bi te êvar hemî bide peyale. Hekîm jî kevintirîn çayçiye li Duhokê ve 33 sal e karê wî dibêjin çayçiye çayeka geleka xweş. Me yê hey ji derveyî Duhokê yo hatiye dev Hekîmî bes da ça Tama ça hekîmî bizanit. Hekîm çi tam ji ça te tê dixelk hejê dike? Bavê me hema yê sabit ev e çend sal e wezeyê Mehmûdê Miedher e. Erê bavê. Yanî ew tama ji ça te tê diya wekî bêjin taybet e. Belê erê wala. Em te gîro nakeyn ke xelk gîriya te ye. Nexêr em destê te dixweş be. Spêdehiya demê digel têştê xelk pitir gilasa ve dixwit. Baraptir gilasa spêdehiya. Min vêrê vêrê tiştekî dî ji te diyar kirin. Gela caxek dê biştem bes bêje min ev e çi tov e tu çêdikey. Ne şer tov e. Bi raya min şer çêkirine û weke dibêjin fenawî ka çawa bi xwe çêdike çawa xwe. Çêkirin û têkirine. Çêkirin û têkirine yanî ne şer tov e. Tov yê çawa bin ne muhîm e. Ya muhim wextê tu çêdikey can ça te bête kelandin xelk wisa hece dikin. Belê Serko Seher bi rastî jî eger spêdehiya Tu qesta bi taybetî jî ev çeyxana Emlê ku yek ji berniyaztirîn çeyxaneyên parêzgeha Duhokê ye ku bi taybetî jî di demê têştxwarinê de xelkekî zor qesta vêrê dike taybet xelkê navxwe û her wisa geştiyar geştiyarên biyanî qesta vêrê dikin ji bo xwarina têştê. Bi ça vexwarineyeka serekî ye. Li vê çeyxanê dihête vexwarin û li hemî parêzgeha Duhokê jî ça wekû min berî nike jî daye diyarkirin bi rengekê baş dihête vexwarin û ew çaya xelkê Duhokê gelek hejê diket, çaya reş û şirîn e.